Ji navenda nûçeyên Orient News zêvar baş temaşevan hêja destpêke me herin ser nûçe. Li derdora Til Temirê pevçûnên demî û li Kobaniyê komkirina 600 termên çeteyên DAIŞ'ê û rayedarên kantonê dê sê xalan bikin kevnar xane. Tevdem banga çalakirina lêvegera siyasî dike û serkirdeyekî PDK Sûriyê dibêje PD nema dikare têkiliyên xwe bi rejîmê re veşêre. Hêza Parastina Şengalê dibe parek ji Wezareta Pêşmerge û Berzanî dibêje ku Şeşo rêvebiriyek bi alekî nû ava dikir. Li gundewarê Til Temrê pevçûn di navbera hêzên Kurdî û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn. Hate ragihandin ku li Til Hirmiz û Xirêta pevçûnên tund di navbera her du aliyan de çêbûn û ti agahî derbarê ziyanên her du aliyan nehatin diyarkirin. Ji aliyê xwe ve Navenda Çapemeniya YPG'ê da diyarkirin ku di encama pevçûnên ku di navbera hêzên Kurdî û çeteyên DAIŞ'ê de li gundê Menacîr de qewimîn, çeteyan Çeteyek hate kuştin û erebeyeke wan hate têkşikandin. Nişteciyên bajarê Kobaniyê nerazîbûna xwe derbarê hilbijartina desteya jin û avakirina Kobaniyê ji sê deveran re ku wan deveran bikin kevnarxane diyar kirin. Her wiha hin nişteciyan dan diyarkirin ku taxa Ekspress yek ji wan deveran e ku malên welatiyan welatiyên Kobanê tê de hene û divê deverên rejîmê wek qişle û dadgeha kevn bibin kevnarxane. Jêderekî leşkerî ji bajarê Kobaniyê ragihand ku grûpa komkirina terman ta roja îro derdora 600 termên çeteyên DAIŞ'ê kom kirine. Her wiha li gorî heman jêderî ku hîn bi sedan term di bin malên rûxandinî de hene û metirsî ji belavbûna nexweşiyan heye. Hêjayê bîrxistinê ye ku nişteciyên Kobaniyê nepejirandibûn ku termên çeteyan li nav warên wan ên çandiniyê werin veşartin. Jêderekî tenduristiyê ji bajarê Qamişloyê ragihand ku sê kesan di encama belavbûna nexweşiya înfluenza tiyûr jiyana xwe ji dest dan. Her wiha li gorî heman jêderiyê ku yek ji wan kesan xwediyê mirîşkan bû. Hevdem li gorî agahiyan ku metirsî heye ku ev nexweşî li bajarê Amûdayê jî belav bibe. Berpirsê Nivîsgeha PDK Sûriyê li Hewlêrê Seîd Omer ragihand ku tê texmînkirin ku rêveberiya dergehê Sêmalkayê bihêlin bihêle ku serokê ENKS'ê û cîgirê wî derbasî Herêma Kurdistanê bibin. Hevdem ev yek hate ragihandin piştî ku sekreterê PDK Sûriyê Siûd El-Melle û yê Yekîtî Îbrahîm Birro her wiha yê Pêşverû Ebdilhemîd Derwêş wê li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî bicivin. Endamê Lêvegera Siyasî û Serkirdeyê Tevgera Civaka Demokrat Ehmed Şêxo da diyarkirin ku Rojavayê Kurdistanê di rewşeke astengdar de derbas dibe û ji ber vê yekê divê lêvegera siyasî çalak bibe û ev yek ne tenê bo gelê Kurd lê ji bo gelê Sûrî bi tevahî. Her wiha Şêxo da diyarkirin ku rawestandin rawestandina civînên lêvegera siyasî ji hêla ENKS'ê ve xizmeta doza Kurdî li Sûriyê nake û nakokî wê di riya diyalogê de werin çareserkirin. Civîna di navbera şanda hikûmeta Sûrî û hin aliyên rikberiyê li Moskoyê dê îro jî berdewam bike. Her wiha şanda Rêveberiya Kantona Cezîrê li Moskoyê ragihand ku şanda hikûmetê guh neda daxwazên rikberiyê. Ji aliyê xwe ve nûnerê PYD li Fransayê Xalid Îsa da diyarkirin ku ew hîn negihiştin ti rêkeftinan bi ti aliyan re. Serkirdeyê PDK'ê Sûriyê Elî Mislim ragihand ku beşdarbûna TEV-DEM'ê di Kongira Moskoyê de dihêle temenê rejîmê dirêjtir bibe û ev yek li gorî xwestekên Îran û Rûsyayê pêk tên. Her wiha Mislim da diyarkirin ku Kongira Moskoyê riya sêyemîn ya çareserkirina krîza Sûrî çalak dike. Elî Mislim di berdewamiya axaftina xwe de da diyarkirin ku PYD nema dikare têkiliyên xwe bi rejîma Sûrî re veşêre. Belê temaşevan hêja a niha li gel me ye Birêz Îbrahîm Birro, Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ji Hewlêrê. Birêz Îbrahîm êvara te bi xêr. Çi naveroka civînên we li gel Serokatiya Herêma Kurdistanê li ba te hene ku te ji me û pêş temaşevanên me re biragihînî? Spas ji bo we. Îro civînek di navbera me sê sekreterên partiyên Kurdî ji Encumena Niştimanî Kurdî û cenabê Serok Berzanî de çêbû û encamê wê civakê jî ji bo rewşa Kurdistana Sûriyê û tiştên nih tê tên kirin û bi taybet jî li ser rewşa rêkeftina Dihokê di dema dawî de çima hat rawestandin û çawa yek alî tenê herêmê bi rê ve dibe û ti îhtîram ji wê rêkeftinê re nehat tirkin û ew valabûna di Herêma Kurdistana Sûriyê çêdibe ji ber hinek mumaresatê ku tên kirin û bi taybet jî ji ber leşkeriya neçar û gelek tiştên din yê girêdayî bi rewşa Kurdistana Sûriyê vê û ji bo Encumena Niştimanî Kurdî me li ser em rastiyan bi cenabê Serok. Belê Birêz Îbrahîm, li kolana Kurdî gelek pirs derbarê tevgera Kurdî li hundirî Sûriyê tên kirin. Yanê wek ku tê ragihandin ku her asta nakokiyan di navbera aliyên her du aliyên Kurdî de li Sûriyê bilindtir dibin, ango em bêjin ev nakokî çalaktir dibin. Aliyên Kurdî û bi taybet ENKS'ê berê xwe dide Herêma Kurdistanê û giliyan li wir dike. Her wiha yanê Serokê Encûmena Niştimanî jî nikarîbû ku derbasî Herêma Kurdistanê bibe. Ev jî yek ji wan nakokiyan, yek ji pirsgirêkên ku li hemberî tevgera Kurdî disekine. Pirsa girîng Birêz Îbrahîm yanê ta kijan astê, ta kengê Serokatiya Herêma Kurdistanê wê karibe ku guh bide pirsgirêkên Kurdî li hundirî Sûriyê? Berî her tiştî yanî em em ne ji bo gilî tên Herêma Kurdistanê. Tiştekî tebîî ye hemû xelkên hundirê Sûrî Bi hulefayê xwe re û bi dostê xwe re danûstendinê dikin. Yanî çi hulefayê duwelî bin, çi yê îqlîmî bin. Ê me Herêma Kurdistanê cihekî îtiyadî ye ge em tiştê xwe lê bêjin û em em bigihînin. Me ne xwestî ji cenabê Serok bi timî di hewara giliyê me dibê. Lê ew wekî raî ji ji rêkeftinê gidnav me çêdibe Tiştekî normal e em wî têxin tiştê herî nih, sûretê herî nih de di bi mer çêdibe. Serokê Encumena Niştimanî Kurdî aniha gihiştî Hewlêrê, doh derbas nebû, îro gihiştiye Hewlêrê û ew karê xwe em ê berdewam bikin, karê xwe yê siyasî yanî ti carî em nasekinînin di hundirê Kurdistana Sûriyê de li gorî îmkanatê xwe wekî çawa bi dehê sala me li hember rejîma Sûrî karê xwe dikir aniha jî yanî em ê karê xwe berdewam bikin tevî gi hinekî şidet zortir bûyî li ser herêma Kurdî û valabûna herêma Kurdî û şerê doza netewî Kurdî ji berê bêhtir tê kirin jî lê her û her em ê berdewam bikin karê xwe. Belê Birêz Îbrahîm duh dema ku asayîşên Sêmalkayê nehiştin ku Serokê ENKS'ê derbas bibe di heman wê demê de PYD em bêjin wek ku ew diragihîne şanda rêveberiya Kantona Cezîrê li Moskoyê bi awayekî fermî doza Kurdî gengeşe dikir. Helwesta we li ser vê yekê çi ye Birêz Îbrahîm? Ême li gorî em dizanin yanî heta aniha yek kaxeza ku li hundirê Mosko tê xwandin û tê munaqeşekirin ne navê Kurd û ne navê Kurdistan tê tune yî. Wekî çawa em dizanin. Yanî kanton bi xwe jî û eqda îctîmaî a kantona jî tu îşê netewa kurdî û mafê miletê kurd tê de tune ye. Ev malûmatê no doza miletê kurd li Mosko tê munaqeşekirin heta niha tu hayê me jê tune yî, me nebihîstiye, heta ne ji aliyê di navbera şanda di opozisyonê temsîl dike û rejîm de, di nav opozisyonê xwe de yanî tiştek bi navê kurdî nehatiye munaqeşekirin. Belê zor spas Birêz Îbrahîm Birro Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ku tu ji Hewlêrê li gel me bû dema te bimîne bi xêr. Bultena me berdewam e lê piştî navberekê. Derhêner Akif Hesen di filmekê di filmê Xewna Rojava de tawanên pkk eşkere dike. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkê Legê. Se'dû Nisîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Mihyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksî Mele Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Li derdora Til Temrê pevçûnên demî û li Kobaniyê komkirina 600 termên çeteyên DAIŞ'ê û rayedarên kantonê dê sê xalan bikin kevnar xane. Tevdem banga çalakirina lêvegera siyasî dike û serkirdeyekî PDK Sûriyê dibêje PYD nema dikare têkiliyên xwe bi rejîma Esed re veşêre. Hêza Parastina Şengalê dibe parek ji Wezareta Pêşmerge û Berzanî dibêje ku Şeşo rêveberiyek bi alekî nû ava dikir. Jêderekî taybet ji Banka Navendiyê ya Herêma Kurdistanê ragihand ku Bexda wê pereyên Herêma Kurdistanê îro bişîne Hewlêrê. Her wiha li gorî agahiyan ku ew pere digihe derdora 527 milyar dînarî. Li gorî agahiyan ku lihevkirina petrolê di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Navendî ya Iraqî ku divê herêm 505 bermîlên petrolê bo fabrîkaya Somo bifiroşe û ji aliyê xwe ve Hikûmeta Iraqî wê 17 ji sedî ji mîzaniya salane bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê bişîne. Li gundewarê Mûsilê hate ragihandin ku li Eniya Kuwêr şer û pevçûn di navbera çeteyên DAIŞ'ê û hêzên Pêşmerge de rû dan. Her wiha berpirsê leşkerî ji hêzên Pêşmerge Cemal Mortke da diyarkirin ku li gundê Cabirullah çeteyên DAIŞ'ê êrîşî navendên Pêşmerge kirin lê bê ku encamdanên van êrîşan werin diyarkirin û hêzên Pêşmerge ji aliyê xwe ve bersiva çeteyan da. Hevdem li gorî Mortke ku çeteyên DAIŞ'ê çekên giran di vî şerî de bi kar anîn. Li qaza Şengalê pevçûn di navbera hêzên Pêşmerge û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn. Berpirsê ragihandinî yê navenda rêxistinê li Mûsilê ragihand ku çeteyên DAIŞ'ê êrîşî navendên pêşmergeyan li taxa Nesir ya girêdayî Şengalê kirin bêyî ku ti ziyan bi hêzên pêşmerge kînin. Lê di heman demê de gelek ziyan bi çeteyan bûn. Ji aliyê xwe ve firokeyên hevgirtina nav netewî bargehên DAIŞ'ê topbaran kirin û ziyanên madî û canî gihandin çeteyan. Piştî girtina serkirdeyê hêzên parastina Şengalê Heyder Şeşo hate ragihandin ku Hiso Mişko li şûna Şeşo bû serkirdeyê vê hêzê. Li gorî endamê Partiya Kesk yê Parlamentoya Herêma Kurdistanê de Zana Ebdilrehman ji alavên ragihandinê re da diyarkirin ku piştî civîna her du nivîsgehên siyasî yên pdk û YNK biryara girêdana hêzên parastina Şengalê bi Wezareta Herêma Kurdistanê ve hate standin û Şeşo hate berdan. Lê ji aliyê xwe ve Encûmena Navendî ya YNKê ev yek neyîn kir û berdevkê wê ragihand ku Şeşo hîn di zindanê de girtiye. Di heman dema girtina Şeşo de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî nameyek bo Parlamentoya Kurdistanê şand û tê de hate diyarkirin ku Şeşo hate girtin ji ber ku wî ne li gorî zagonên Herêma Kurdistanê hêzek leşkerî ava kir û rêveberiyek din bi di hundirî Herêma Kurdistanê bi alekî din ava kir. Her wiha Berzanî û di nameya xwe de ragihand ku ji dêvla ku Şeşo tevlî hêzên Pêşmerge bibe, wî hêzek din bi piştgiriya aliyên derveyî Herêma Kurdistanê ava kir û ev mijar ne siyasî û ne partîtî ye, lê ev mijar gefa ewlahiya Herêma Kurdistanê dike. Belê temaşevan hêja a niha li gel me ye siyasetmedar Birêz Xidir Dûmilî ji Hewlêrê. Birêz Xidir êvara te bi xêr. Tirs ji Şeşo çi ye ku ew hate êrîşkirin û hate girtin a niha di zindanê de ye wek ku tê ragihandin. Pirs çi yanê tirsa Herêma Kurdistanê ji vî kesî çi ye? Zor spas bo vê mijarê û li pêşiyê ez vekoler im di warê aştî û milmilanê de ne siyasetmedar im. Serçava, fermo. Dîtina min wekû dîkçona min li ser vî babetî û ez bijim gotarek dirêj jî belav kiribû berî du roja. Pirs ew e ku ev hêze bite astengit paşeroja piştî rizgarkirina herêma Şingarê yanî devera Şingarê bi giştî ji ber ku ew boçonên Serokê Herêmê Rêzdar Mesûd Barzanî diyar kirîn ku eva matirsî ye ya ku nexwastiye bite li bin sîbera Wezareta Pêşmerge. Berovajî wê çendê jî cêgirê Heyder Şeşo gotî ma daxwaz kiribû em bine beşek ji Wezareta Pêşmergeyê lê daxwaziya me nehatibû qebûlkirin û welama wê nehatibû dan. Belê nizanim birêz Dawid Cindî wextê ev tişt li ser şaşa televîzyona Rûdaw gotî kanê belge û ew diyarkiribûn yan na. Teman dem jî de metirsî ew e ku hebûna hêzeke cuda ne li bin sîbera Wezareta Pêşmerge li wê derê û peywendî bi Heşd Şe'biya Bexda ve hebit ne ku di paşerojê de yan ku di beşdariya wan de bo rizgarkirina Şingarê û dewrûberên wê ne hemahengî hebit yan ku ne ku li bin wê plan û rêbaza Wezareta Pêşmergeyê bo nexşandî bo rizgarkirina deverê û herwesa bo parastina deverê bo paşerojê ev e metirsiya duye. Metirsiya sê ew e ji ber ku ew tometên yan ku ew ronkirinên Grûpê Soz li Perlemanê Kurdistanê diyar kirîn sebaret destgîrkirina Heyder Şeşo û heman wext de ew nameya welama Serokê Herêma Kurdistanê bo Perlementê Kurdistanê. Her du wê çendê diyar dikin ku metirsî li ser hebûna wê hêzê hebûye di paşerojê de ji ber ku gotî peywendî bi hindek layana ve hebûye ew layan ne li gorî xwez û xwez û hezên Herêma Kurdistanê ne bo paşeroja Şingalê. Belê birêz Xidir yanê nivîsgeha siyasî ya pdk ya pdk li Herêma Kurdistanê diragihîne ku Şeşo hatiye berdan lê YNK vê yekê yanê neyîn dike. Tirsa Herêma Kurdistanê ku Şengal bibe kantonek Ev metirsiya wek ku tê ragihandin hin çavdêr dibêjin ku ev tirsa Herêma Kurdistanê ye ji ber ku yanê têkilî têkiliyên hêza Şengalê hêza parastina Şengalê bi YNKê her wiha tê texmînkirin bi PKKê re jî hebe. Belê rast e, eva yek ji metirsiya bû ku ne ku di paşerojê de wekû min diyar kirî piştî rizgarkirina Şingalê ev hêza bi te piştevanî wê çendê ew kan. Belê birêz birêz Xidir. Hevdijî wê çendê? Belê fermo fermo. Hevdijî ragihandina kantona Şingarê nerawestiya. Heman dem jî de layenek dibêje di rizgar bû yek bêj rizgar nebû heta niho fermiyen em hîç agahdarî wê çendê nînin ka Heyder Şeşo rizgar bibit çenku li dor gotebêjê Serokatiya Herêma Kurdistanê fermî hatiye girtine û neku Yanî ji veşartî wekû hindek sayîtên elektronî diyar kirî. Belê diyar e aloziya vê çendê dirust kirî li ser Şingarê, aloziya milmilanê û aloziya beşdariya hemû hêzên ser erdî di rizgarkirina Şingarê de tînte pêş. Bo vê çendê jî vêt Partî Demokratî Kurdistan û Wezareta Pêşmerge planeka mukim hebe da ku rê girt li van gotgotka û heman wext jî de Da ku hembêza wan hêzên ser erdî bête kirin paşê rojê de bo parastina Şingalê. Belê birêz Xidir yanê hûn wek bibûre yanê Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê kîjan alî bi bûyerên ku li hundirî Şengalê bi mijara avakirina hêza parastina Şengalê kîjan alî tawanbar dike pkk lê YNK? Rastî ew tu dikarî ji wan layenên siyasî bipirsî kê ji kê tometbar dike bes ez bînim niho rolê ser erdî rolê pêşmergeyî berçav e ka çawa di van rojên borî de rolê hêza parastina çiyayê Şingarê û ka çawa li hefteyên yekê beşdarbûna YNKê û pêşmergeyî bi hev re bo parastina wî xelkê hatiye hesardan bo mayê du hefteya Ev çende ev mijare û ew pîvana hêjta zû e bo vê çendê ji ber ku şerê berdewam a çimku milmilanêye berdewam a çimku dijmin hêjta gelekî nêzîkî hemû layana ye berhindê jî ya baştir ew e têgihiştinek hebit hevkariyek hebit hemû layanan de ji ber ku dijminê wan yek e û hemû layan bo parastin û bo bergiriya wê deverê dikin heman wext jî de diviyaba beşdar bin di paşeroja wê de. Belê zor spas birêz Xidir du millî ku tu ji Hewlêrê li gel me bû zor spas ser van agahiyan dema te bimîne bi xêr. Xewna Rojava filmekî kurdî ye. Li ser tewanên pkk û PYD li gorî nerîna derhînerê wî filmî Akif Hesen diraweste. Her wiha û ji ber ku Hesen kadirekî girîng di pkk de bû, ew di filma di filmê xwe de li ser çîroka kesên ku ji hêla pkk ve hatine kuştin diraweste. Di rapora Şerwan Mele Brahîm ji Hewlêrê agahiyên bêtir em temaşe bikin. Bajarê Efrînê bi deyndar re pevçûn derdikeve. Xewna Rojava, filmekî dokumentarî ye û ji derhênana Akif Hesen e. Tevî ku derhêner bi xwe berê kazirekî diyar bû di pkk de, lê filmê wî li ser tawanên pkk yan jî PYD yên li Kurdistana Sûriyê hene û tê de çendîn belgeh têne berçavkirin li gel hevpeyvînin bi malbatên wan kesan re yên ku dibêjin ku ku kesên wan bi destê PYDê hatine kuştin. Film hin bûyerên ku li Rojavayê Kurdistanê wek bûyerên ku Binpêkirina mafê mirova tê de heye, aniye ziman. Erşîvkirina hin bûyeran e. Filmekî dokumentêr e, ne bi giştî ye. Hin bûyer hene. Dikare bi hestê mirovên mirovê Kurd bilîze. Dikare dayika min, dayika te bigirîne. Ez jî li ber hinekî êşiyam. Xewna Rojava beriya çend mehekî tenê li welatê Elmanyayê hatibû nimayişkirin. Lê beriya çend rojan li Hewlêrê pêşkeş bû û piştre guftûgo ji bal temaşevanan ve hate kirin. Lê piraniya kesan bi awakî siyasî nerînên xwe yên li dijî siyaseta PYD'ê tanîn ziman, bê ku tu nerînên rojnamevanî yan jî sînemayî li ser film hebe. Çima ew tiştê ku çê dibin ya rastî karê dîna ye ne karê mirova ye. Ve hêvîdar im, hêvîdar im em bigihin yek wek ku niha min got. Diya min digot, Yekîtiya Kurda bide min, ez ê Kurdistanek azad bidim te. Li dor pirsa hevpişkiya partiyên din bi PYD'ê re çi di desteya bilind da berê de yan jî di lêvegera kurdî ya niha de, tu nerîn di filmê navhatî de li ser helwêst yan jî nehelwêstbûna piraniya partiyên din nehatine ziman. Bi tenê pêşkeşkirina gazin û hewarên kesên qurbaniyan bû. Çareserî ew e ku PYD bi tena xwe nikare Herêma Kurdistanê desthilatê bike destê xwe de bi serê xwe û nikare jî bi serê xwe qanûna deynê û bi serê xwe her tiştî bike. Yanî ev tiştî hana me gotiye. Gerek em hemû bin. Yanî di serê wê de lazim e weke encûmenekê hebe desthilatdariya Kurdistana Sûriya bike. Heyama çar sale ya gotar, nivîsîn, semînar, filmên dokumentarî yên li dijîn kiryarên PYD yan bêjin YPG yan asayîşê wek gotê gotin bi tenê rexnekirina karê wan e. Lê heta niha tu li dezgeh yan gotar yan nivîskar yan tiştekî din riya çareseriyê nedaye xuyanîkirin, bi tenê berçavkirina xalên xerab e. Û heta niha jî kes nizane bêje bê ka pêşeroja Kurdistana Sûriyê wê ber bi ku ve biçe. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr. Belê temaşevan hêja bû rawestandinê li ser vê mijarê a niha li gel me ye birêz Arif Hesen Akif Hesen derhênerê Xewna Rojava. Kek Akif êvara te bi xêr destpêkê yanê em dixwazin ji te nas bikin li ser li ser çi bingehê te ev film çêkir û tê zanîn ku tu kadirekî girîng di PKK de bû di demeke borî de. Spas ji bo programa hewa û pêşkêşkirina filmê lidarxistina raporeke wiha. Berî her tiştî yanî welatê me îro Rojavayê Kurdistanê di rewşeke gelek hesas de derbas dibe. PYD hukmekê xwe li wir ava kiriye. Di bin hukmê PYD de gelek mafên mirovan têne binpêkirin. Ez wê baweriyê de me ku di demê de gerek binpêkirinên mafên mirovan werin zelalkirin. Ji bo PYD bikaribe feydê jê bibîne, sûdê jê wergire, rêya xwe rast bike û ji bo wijdana gelê me jî rehet bibe. Ji bo em bikaribine bi rastî jî sîstemeke nû ava bikine, ne kopya sîstemên berê bikine. Ji bo vê yekê min yanî pêwîst dîte ku di vê demê de mirov binpêkirinê mafê mirovan, dilşikestiyên di civakê de bîne li ser ziman. Belê birêz Akif yanê yanê armanca te ji vê yekê çi bû? Yanê wek ku hin aliyên siyasî û hin aliyên çandî jî dibêjin ku ku Akif Hesen xebat û xebat û yanî xebata PKK bi taybet her wiha xebata PYD jî di vê filmê de yanî neyîn dike. Yanî armanca te ji vê yekê çi bû? Yanî em dizanin ji bêyî ku ev film were pêşkêşkirin rewşa tevgera kurdî li hundirî Sûriyê yanî bi tena xwe ne baş e. Hîn ev film bandorekê jî li ser rewşê dike. Heger rewşa kurdên Sûrî ya siyasî ne baş e, sedemek ji sedemên wê yên esasî ew e ku binpêkirinên mafê mirovan hene. Kuştin hene, lêdan hene, îşkence hene, revandin hene, avêtina ji derveyî sînorê welat hene. Evana tev di hundirê şeş meha de, heft meha de min kariye ez lêkolîn bikirime, bi xelkê re bidim û bistînime, bi qurbaniya re bidim û bistînime, vana derêxinime meydanê. Ji bo vê yekê, yanî gelek kes hene dibêjine gelo ma demê vê ye. Ti dem tune ne ku mirov tê de mirovan bikuje. Ti se ti dem tune ne ku bê sedem mirov rojnamevanan bigire û yek ji wan rojnamevanan jî rojnamevanê Orient TV jî bû û yek jê. Pêşewa Pehlewî bû. Mirov destê wana bigire bavêje ji derveyî welatê wan. Belê. Pir dem tune ne ku mirov însana bigire bavêje zindana roja di duhê zabayekî duh zaba bû bigire bavêje zindanê ji bo sedemeke civakî sibî jî cenazê wî teslîmê malê bike bije xwe întîhar kiriye. Yanî dem tune ne kekê min mirov nikare ji edaletê re bêje ka edaleta delaltî îro raz e em ê sibî te dîsanê şiyar bikine. Yanî em ê sibî hinekî li ber dilê te bigerine. Edalet ji bo her demê gerek bimeşe. PYD dibêje ez partiyeke demokrat im. Belê. Gotina demokrasiyetê bi hemû sazî û dezgehê PYDê ve girêdayî ne. Belê. Hem demekî PYD baweriya xwe bi sîstemekî demokrat tîne. Madem tu baweriya xwe bi sîstemekî demokrat tînî divê tu girîngiyê vê sîstema demokrat jî bi cih bînî. Bi sedan 48 însan hatine kuştin. Bi sedan însan hatine revandin. Bi dehan însan hatine avitine derveyî welatê wan bi xwe. Li dinyayê de ev tişt nehatiye dîtir tenê li Rojavayê Kurdistanê. Ji bo vê yekê ez dibêjime carna desthilatdarî, birçîbûna desthilatdariyê çavê mirov kor dike, mirov însanê xwe yê welatê xwe bi xwe dike di bin piyê xwe de. Ev vana nexweş e. Yek. Di du, ez û te dikarine rehet bêjine bila nê ka ne demê dê ye bila nê piştre em li ser van mesela baxivine lê ka were em dikarine ji wan dayikê van qurbaniya re bêjine ka hêstirê çavê xwe ziwa bikine ka êşên di dilê xwe de rawestînine heta me dem dîtî em carekê dîtir vegerine hêstir hêstirê çavê hewa baxivine. Belê. Ji bo vê yekê, yanî nakokiyên ku di civaka me de hene sedemê wêna ev in ku li ser van nexweşiya dijîn. Belê birêz Di laşê PYD'ê de, di laşê sîstema ku îro li Kurdistana Sûrî de hatî, li Kurdistana Rojavayê Kurdistanê de hatiye avakirin, di laşê me de birîn hene. Belê birêz Akif, ez bibûre ez gotina te qut bikim. Bela serê me. Em nikarine bijîn îro dem e sibî, îro ne dem e sibî dem e. Rejîma Sûrî tim wisa digote. Belê. Ji kerema xwe li ser meselan gelek mesela nesekirine, nerawestine, çimkî Îsraîl heye li wê derê dijminê me yê esasî ew e, em li ser Îsraîl rawestine. Ji Belê bo vê birêz yekê birêz însan ev Akif ev ê tişta ez ku dizanim ku Sûrî dikir, dengê min gelo digihê vê te lê tişta ku na. Sûrî dikir, bibore ji kerema xwe tenê di Fermo, deqekê. fermo, Vê fermo. tişta ku Sûrî dikir barê wê siviktir kir? Nexêr, barê wê girantir kir, nexweşiyên wê mezintir kirin, birîna wê na wisa kire ku hîdî nikare derman bike, welat jî çû, milet jî çû. Ji bo vê yekê ev zelalkirin ji bo PYD'ê ye ji berî her kesî. Belê. PYD gerek sûdê jê wergire. Gava Dezgeha Mafê Mirovan Human Rights Watch Diçe Rojavayê Kurdistanê û pirtûkekî çêdike li ser Rojavayê Kurdistanê û binpêkirinê mafê mirovan tîne li ser ziman. Evana tenê ji bo PYD'ê rexm dike wisa dike? Nexêr. Ev ji ber çimkî kînik ya wê li hember PYD'ê heye wisa dike? Nexêr. Ev ji bo sîstemeke nû demokratîk li wir were avakirin şêwirmendî ye yanî şêwira ewa xwe dike navê çi ye? Hinek şêwirê xwe dide wan a, hinek nasîheta dide wan a. Ev fîlma hene ji berî her tiştî rê li pêşiya PYD'ê zelal dike, ronî dike ku dev ji kiryarên şaş berde ku civat civat li ser va kiryarên şaş belav dibe, civak li ser va kiryarên şaş hevdu dikeve, hereketên siyasî li ser va kiryarên şas ji hevdu dikeve. Di rapora hewa ya ji berî niha de di nûçeya hewa de bû ku Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî xweste derbas bibe, nexwest derbas bibe, nehêriştin derbas bibe. Belê. Ev in yê dihêlin nakokî çêdibin, ne ku zelalkirina nexweşiyan e. Belê birêz Akif yanê yanê pkk jî em bêjin PYD li hundirî Sûriyê jî ew jî yanê ji mafê xwe ye ku bersiva te bide ango em bêjin yanê parastina xwe û berxwedanê ji ber xwe ve bike ji ber ku ew dibêje û ew diragihîne ku wan jî xebat kirî û wan jî şehîd dane û xwîn rijandine ji bo axa ji bo mafê Kurdî ji bo axa Kurdistanê. Her wiha yanê tu wek derhênerekî Kurd tu filmeke wek vê filmê yanê bi zelalî û bi awayekî dirust Te êrîşî pkk û û hin kiryarên wan hin kiryarên vî partiyî te eşkere dikî. Tu natirsî ku ziyan bi te gîne ku ew jî bersivekê li ser te bidin ku ew bersiv ne li gorî ku tu dibînî be? Berê her tiştê yanî evana ne êrîşên li ser PYDê, gava mirov gotarekî dinivîse, gava mirov pirtûkekî dinivîse, gava mirov romanekî dinivîse, mirov helwestên ne tenê helwestên xwe tînim ser ziman. Dayikên qurbaniyan, xwişk û birayên qurbaniyan, mirovên siyasî yê ku demeke dirêj di PYDê de û PKKê de xebat kirine, evana hemû tev şahidên li ser bûyeran e. Ji bo vê yekê yanî endamên PYDê bi xwe jî Diyar Qamişlo di filmê de axaftiye û di filmê de gava Diyar Qamişlo dibe mêvanê yanî mêvan jê tê pirskirin ev însan li Amûdê wisa hatine kuştin kanî kujerên wan li kur in? Çima we negirtin? Hûn îro berpirsyarê vê herêmê ne, îro ewlekariya vê herêmê di destê we de ye ka kujerên Meş'el Temo li kur man? Kanê kujerên mala Ne'san li Efrînê li kur man? Kanê kujerên Nesreddîn Birhik li kur man? Kanê kujerên mala Abdulahê Bedro yê Ehmed Bonçikwana li kur man? Mecbûr e PYD bersivekê ji van pirsan re bide. Belê. Evana ne êrîş e li ser PYDê, evana daxwaziyek e ku PYD bersivan van pirsan bide. Yan heger tu berpirsyarê vê herêmê yî, wê demê tu mecbûr î bersivê bidî. Tu mecbûrî hinek însana bigirî. Evan ez jî dibêjime Human Rights Watch Fred Abraham şêwirmendê Human Rights Watch Belê birêz Akif. Ku bû Dêrika Hemko Qamişlo jî bi xwe dibêje, dibêje eger PYD ne ji bo alîgirên xwe tenê xebatê dike, heger ji bo gelê Kurd û gelên herêmê tev dijîne xebatê dike, wê demê mecbûr e ku ev binpêkirinê mafê mirovan yê çêbûne kujerên wanan e yan jî Yê ku bûne sedema van tiştan ewana werine girtin, hinek hebine werin girtin, hinek Belê birêz Arif, nerîna te giha me birêz Arif Hesen. Eger tu îro hesab nedî sibî mumkin e dereng bikeve birê min. Belê zor spas birêz Akif Hesen nivîskar û derhênerê filma Xewna Rojava got ji Elmanyayê li gel me bû dem baş. Belê temaşevan nêja derbarê rewşa meydanî li Sûriyê me ev rapor ji we re amade kiriye em temaşe bikin. Li gundewarê Idlibê hêzên Artêşa El Fetih bersiva hewldana derbasbûna leşkerên rejîmê li gundên Mestûmê û Qimînas dan û di encamê de gelek ji wan leşkeran hatin kuştin û hinên din birîndar ketin. Li aliyekî din firokeyên rejîmê Gund û bajarên Idlibê bi bermîlên teqîner topbaran kirin û hate diyarkirin ku gelek ziyanên madî li wir çêbûn û hejmarek ji sivîlan birîndar ketin. Li rojhilatê gundewarê Hemayê li gundê El Mebûcê mayînek di tirmbêleke hêzên rejîmê de hate teqandin û di encama wê de hejmarek leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa li bajarê Mûrik, Artêşa Azad xalên leşker û şebîheyên rejîmê yên ku li wir bi cih bûne, bi mûşekên hawnê armanc kirin. Di heman demê de Navenda Hema ya Ragihandinê da diyarkirin ku Artêşa Azad êrîşeke hêzên rejîmê li ser gundên Edillak bersiv da û hate zanîn ku çar ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Hevdem hêzên rejîmê bajarên Keferzêta û Letaminê û baxçeyên Eqarib topbaran kirin û hate diyarkirin ku hejmarek ji kesên sivîl bûn qurbanî. Li başûrê Şamê li kampa Yermûk şer di navbera Artêşa Azad û çeteyên rêxistina DAIŞ'ê de dijwar dibe. Ji aliyê xwe ve ketîbeyên Eknaf Bêtilmeqdis ragihandin ku wan hejmarek ji grûpên çeteyên DAIŞ'ê li nêzî Cada Lûbiyê dorpêç kirine Di heman demê de firokeyên rejîmê, taxên kampê û nexweşxaneya Filistîn bi 15 bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de gelek ziyanên madî li wir çêbûn. Li gundewarê Helebê hîn çalakvanan ragihandin ku li derdora gundên Dabiq û Tel Malid pevçûnên tund bi çekên giran di navbera Artêşa Azad û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn, bê ku encamên wan pevçûnan werin naskirin. Her wisa hate diyarkirin ku ew şer hat piştî ku çeteyên DAIŞ'ê xalên Ketîbeyên Îslamî yên li bajarê Mar'e û gundê Hûrkilis bi tirimbêlên teqîner armanc kirin. Li bakurê gundewarê Laziqiyê, Ketîbeyên Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihandin ku wan girek li Çiyayê Turkman kontrol kirin û hate diyarkirin ku di encama wê operasyonê de Heft leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de Artêşa Azad, bargehên hêzên rejîmê yên ku li bajarê Keseb bi cih bûne, bi mûşekên giran topbaran kirin. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê, gundên navçeya Cebel Ekrad û Turkman. bi hejmarek êrîşên asîmanî armanc kirin, bê ku encamên wê werin naskirin. Belê temaşevan hêja ji navçeyên Kurdî me ev çend kurtenûçe ji we re amade kirine em temaşe bikin. Li Dêrikê Şaredariya Gel dest bi kampaniya paqijkirin û çareserkirina pirsgirêkên kolanên bajêr kir. Her wisa şaredariyê di destpêka vê kampaniyê de dar li kolanên bajêr ên sereke çand û çerxereyek li meydana şehîd ji nû ve ava kir. Di çarçoveya kampaniya dermankirina birînên sivîlên Kobanî û Şengalê, Heyva Sor a Kurdistanê bi alîkariya karmendên Kurd, Komeleya Çira TV û Federasyona Komeleyên Êzdî, pênc ambûlans di nexweşxaneyên Gerok û kamyoneke cemedê tije derman û alavên tundurustiyê ji bo welatiyên Kobanê û Şengalê şandin. Komeleya Amûdê ya Alîkariyên Mirovî bi hevkariya komînan alîkarî li 150 malbatên taxa Şehîd Heyfa belav kir. Li Tirkiyê şaredariya bajarê Entabê ji welatiyên Sûriyê xwestin ku tabloyên tirmbêlên xwe yên Sûrî biguherin bi tabloyên Tirkî û muhlet ta heyvekê dan. Bijîşkeke Kurd ji bajarê Amedê bi şandeyeke Frensî re çûne seredana herêma Kobanî da ku alîkariyên tundurustiyê pêşkêşî welatiyan bikin. Li Almanyayê tûra jinên Sûrî di bin dûrişmeya ji her zarokekî re pêlîstokek de kampaniyek dest pê kir û ta niha 500 pêlîstok li bajarê Hanover da hev da ku bişînin ji zarokên kampên Kurdistanê û Tirkiyê re. Li dawiyê em herin ser nûçe. Li derdora Til Temrê pevçûnên demî û li Kobaniyê komkirina 600 termên çeteyên DAIŞ'ê û rayedarên kantonê dê sê xalan bikin kevnarxane. Tev-dem banga çalakkirina lêvegera siyasî dike û serkirdeyekî PDK Sûriye dibêje PD nema dikare têkiliyên xwe bi rejîmê re veşêre. Hêza Parastina Şengalê dibe parek ji Wezareta Pêşmerge û Berzanî dibêje ku Şeşo rêveberiyek bi alekî nû ava dikir. Rê bultena me li vir bi dawî hat dem baş.